Di heman mijarê de Yekîtiya Ragihandina Jin û Yekîtiya Ragihandina Azad derbarê birîna rejîma Îranê cezayê îdamê li ser her du rojnamevan û çalakvanên Kurd Paxşan Ezîzî û Şerîfe Muhemedî û birîna desthilata PDK'ê cezayê sê sal girtîgeh li rojnamevan Silêman Ehmed daxuyaniyek da. Di daxuyaniyê de hat gotin ku rejîma Îranê ya ku qirkerê jin û gelan ji bo rojnamevan û çalakvanên mafên mirovan yên Kurd Paxşan Ezîzî û Şerîfe Muhemedî cezayê darvekirinê dan. Bi heman hişmendiyê PDK'ê doh piştî 227 rojên girtîgehê sê sal ceza da edîtorê Roj Newsê Silêman Ehmed. Di dewama daxuyaniyê de biryara rejîma qirker ya Îranê û biryara dadgeha PDK'ê ya sê sal hukm dayîna Silêman Ehmed hat şermezarkirin. Di dawiyê de Yekîtiya Ragihandina Jin û Yekîtiya Ragihandina Azad bang li rejîma Îranê û PDK'ê kirin ku ji biryarên xwe vegerin, her wiha bang li aliyên pêwendîdar kirin ku dem li dest destwerdanê bikin. Hêviyên jiyana azad bikuje û bi vî rengî civakeke bêvîn ya ku xwe radestî mirinê kiriye ava bikin. Ruxmê ku her kêlî li ser jin û gelan benê darvekirinê tê hejandin jî lê belê li hemberî van polîtîkayên dagirkeriyê. Niha helbet doh roja duşemê 29ê Tîrmehê li Başûrê Kurdistanê li Duhokê dadgeha hevalê me yê rojnamevan Silêman Ehmed hate lidarxistin. Piştî ku hate taloqkirin, biryar bû ku di sêhê Hezêranê de hatibe lidarxistin lê hate taloqkirin ji bo yê 29ê Tîrmehê û hate lidarxistin. Biryareke neheq derbarê hevalê me yê rojnamevan Silêman Ehmed de hate girtin ku ew jî sê salan wê were cezakirin, wê bikeve zindanê de. Em vê pirsê ji Başûrê Kurdistanê dikin, taybet PDK'ê bi çi heqê wê bikeve zindanê de? Ji ber ku Kurd e, ev tenê em dixwazin vê bipirsin. Ji ber niha ev biryara ku hatiye girtin dijmin digire bi rastî. Dijminê gelê Kurd ye ku êrîşên xwe li ser herêmê zêde dike. Şermezarkirina biryara darvekirina Werîşa Muradî û rêhevalên we Bexşan Ezîzî him rêhevalên wan yanî rejîma Îranê bi di sîstemên herîn qirkirinê û him jî biryarên herîn giran di derheqên jina de tên girtin. Jinên rojnamevan ku di bi salan karên rojnamevaniyê û him ji ber ku karên wan sîstema derdixînê û him di nava civakê di rolekê dilîze, yanî desthilatdariya Îranê jî sîstemekê rastî qirkirinê li dijî rojnamevana dimeşîn û her kesên ku mafê xwe dixwazê.